Navê min Mihemed Baqî ye, ji Tildîkê me. Hûn ser çava hatinê ehla û sehlen. Tiştê li cem heye wele em li vî gundî çêbûn û em li vî gundî mezin bûne û ev îsal heyî 25 sal bîr di gundê me dihatin kolan ê behrî. Berî wê em diçûn mintîqa serê Ke'nyê me ji xwe re felehî digirt û erdê me jî hebû me êdî diçand yanî ne avî bû û me îşeta xwe dikir yanî. Salê çûnî baran nehat hevkî yanî wedeyê alemê xera bû bi rastî rewşa alemê xera bû a me tev da. Ema îsal îşallah wê sal bi xêr bi û va ji bîdayeta wê di va baran hat. Yanî fêda wê bi nisbê ji ê avî re û heta ji ê idî re jî wê giş derkeve naxe serê tiştek yanî xisar tê diçênebû. Ji ber ku baran zûka hat alemê çand û baran hat wê giş derkeve û dinya jî germ e wê derkeve jî zûka berî qur û qeşê hînê. Fêdayê pir yanî li milet gelekî fêda wê heye yanî milet wez'ê wan gelekî zehmet bû yanî baran nehata îsal jî bi rastî yanî halê milet xerab bû wele ema gelekî alim kêfxweş in bi vê barana hat. Wele hêviyê min îşala wê baran dewam bike û îşala em ê rojavayê bi ser keve miletê kurdê bi ser keve û û her bijî ji ji şehîdê me re em bejna xwe ji şehîdan re tewînin ê ku kar dikin ji bo me û xwîna xwe dirişînin ji bo vî miletî saeta wan xweş be û em teşekura we jî dikin ku hûn hatine vê lîqayê bi me re bikin û înşallah wê heyat her her wê xweştir bibe miletê kurd bûyî dinyayê gişî de bi xurtî doza heqê xwe dike û hêviya me ev e ku em bi ser kevin em nema îdin hesabê kesî dikin em jî xurt bûn û her tiştê me çêbûye.